Ferîda Seyda pîrejineke gelekî bi temen e. Ji gundê Sifêrê ye. Gundê Sifêrê girêdayî Dirbêsiyê ye. 93 salî ye. 93 sal pey xwe hiştine, derbas kiriye. Cil û bergên kîkanî li xwe kirine. Dayikeke şîrîn e. Rast e, nêzîkî li qurnekî kire lê hîn jî li ser xwe ye û her tiştê bîra wê. Gelek helbest jî ezbere kirine. Behsa helbesta Bilbil ya Seydayê Tîrêj dike. Keçikiya wê jî tê bîra wê. Dibêje, Em diçûne qirşan, em diçûne avê, kebaniya malê bûm û min baş kar dikir. Ferîda Seyda koçberbûna ber bi Çiyayê Ebdulezîzê ve jî Behsa wê dike û dibêje hîn hişê min gelekî baş e. Emrê min 93 sal e. Ez Ferîda Seyda me. Mala me berê Tirkdîşê.